ev kes ji mezinên xwe yên ku li pê wan disekinin hêzê digirin. Kîne ev mezinê wan? Ev zîbîdiyên mezinê wan kîne ku ew qasa van gencan teşvîq dikin ji bo bavêjin ser otêla û kafeterya û însana aciz dikin. Ew keçên me ê ku xweşik li xwe dikin xwe dixemlînin, diçin kolanê û diçin vana taciz dikin pêşî li wan digirin. Madem ki ew qas hûn xwedî girêdayê ola xwe ne, herin mala xwe, ola xwe mala xwe de bijî. Ama bihêlin civaka me pêşkeve, modern be. Milletê Kurd biryar daye. Êdî nûjene, hemdeme. Em dixwazin xwe bigînin astiya herî bilindiya mirovahiya îroyîn ji nexweşiya ra derman bibîne, di tippê de şoreşê çêbike, di hilberînê de şoreşê çêbike, refah, aramiya welatê xwe derbixe astiya herî bilind. Kes nikare me mehkûmê jiyana dewra Musa bike. Sal 2024 em li gorê vê demê dixwazin bijîn. Di vê derê de dîsa derdikeve holê welatê me Bakurê Kurdistanê divê di mesela ewlekariyê de xweser be. Em wextê ewlekariya xwe bihêlin ser çend zibîdiyên Tirk yên li Amedê bi vî şiklî dibe. Em nikarin ji malê xwe derkevin. Ew zibîdiyên Tirk dibin navê polîs, dibin navê esker de tên qaşo ewlekariya me digirin, qaşo me diparêzin, tam berovacî piştgirî didin van gencan ku tam soytarî ne. Di hevdîtinên bi dewleta Tirkiye re yek ji xalên girîng ew e ku mirov li herema xwe hêzên ewlekariya hundirîn ava bike. Her herem ji aliyê ciwanên wê heremê ve werin parastin. Ev gelekî girîng e. Yani em ewlekariya xwe nehêlin ser çend gencê ku em nizanin ji kîjan bajarê Tirkiye tên.